وەک ئافراتێک تۆڕا شافرات الآگرێ چاوت بینی باشترە ساڵ بسەر تۆندوتیژی کەمتر یان زیاترە؟ هەلبەت ئامار باشترە gelekîş باشترە belê palanێت elektorînî dîsan evkêşêt telefona lewane hendek babet welê bên ku berev zêdebûnê biçîtin belê pa amar ta rêjeyekê baştire û çareser dibin. Bi navê Xwedê mezin û dimivan ev rû lê jêr dirûşmê pêk vebû berengarbûna tundûtîjiya elektorînî dijî xêzanê li jêr çavdêriya deverdarê Akrê Dr. Dilawar Buzo Mîkaîl hemahengî digel reveberiya tundûtîjiya dijî afredan panêlek hatiye rêxistin dîsan çendîn çalak û semînar hene rojên dahatî da çunki Ewroka 16 rojiya berhengarbûna tundûtîjiyê ye çalakêtme dê berdewam bin nahiya çendîn semînar û rahênarê xolê û dîsan çendîn xol hatine vekirin bû afretan hedvan rojan da. Vekirina van cûra panêlan çenda giring e bû hişyarkirina afret? Helbet ev cûra panêle ne bû hişyarkirina afretê bû hişyarkirina xêzanê çunkî xêzan pêk dêtin her du rengeza çi afret çi zelam lewma ev cûra panêle hişyariyeke bû xêzanê û rêvebirin û çareserkirina ew erk û arîşeyan.